Japonyayê piraniya gelê Şinto an jî Budîzmê bawer dikin. An jî li gorî wan dijîn. Tenê ji sedê yek Krîstiyanîn. Li berê bajarek heye ku ji sedê 5 Krîstiyanîn. Ew bajar jî Nagasakîyê. Ji destpêka sedsala hevdehan heta dawiya sedsala nûzdehan da Krîstiyanî li Japonyayê hatê qedexa kirin. Li gelek kes baweriya xwe parastin. Wan xwe wek Budîst nîşan didan û bi beşartî baweriya xwe ya Krîstiyanî di nava dilê xwe de dumand. Ew bi navê Krîstiyanên beşartî tên zanin. Dema ku qedexeya Krîstiyanî hatê rakirin jî ne hemû kes vegeriyan Katolîkî ye. Di nav salên dirêj da baweriya wan guherî û ew êdî Katolîk nebûn. Ew bû baweriya Krîstiyanên beşartî bûye. Îjar em li Nagasakîyê li pey şopa Krîstiyanên beşartî bigerin. Di bo piştogeriya qanala min abone bike û like bike. Ez hatim Nagasakîyê. Gelek mirovên ve heremê jî hatin kiştin ji ber baweriya farayî Krîstiyanî. Bi sesed hayfe adla botanan. Dem baş ez Erika me û ev jî qanala mîne Japon bi Kurdî. İro ez hatim Nagasakîyê. Nagasakî di dîrokê da mina derî bû li Japonyayê bi Ewropa re gîrê da. Çand, din û gerek tiştên din jî ji arî Ewropa Japonyayê hatin. Ez hatim Hirado-Bushi Nagasakîyê. Sedsala şansdehan da misyonerên Ewropa hatine Japonyayê Nagasakîyê. Dema baweriya fala hatine Nagasakîyê mirovên ve heremê û baweriya fala qabûl kirin. Li piştî we hikûmeta Japonî ve baweriyê qedexa kir. Krîstiyan wekî xeterliyek ji bo desthilatdariyê te ditin. Krîstiyan Nagasakî baweriya xwe bi beşartî biparastin. Nagasakî, Hirado û giravên goto bi navendên Krîstiyanên beşartî. Bi zimanê Japonî, Kakure Kirishitan. İkitskî giravayekî Bajarê Hirado, ew bi xwe civaka Krîstiyanên beşartî ye. Li wî gelek şahîd tên restan û bi bir anîn. Rêbazek hebû ku humiyê tê gotin, ku te de mirov ser û weneyên Îsa Mesîh an ji mêrema pîroz digerîn da ku were zanîn ka ew Krîstiyan e an na. Kesên ku nîkarî bûn vê bikirin, hatin cezakirin. Li vê heremê Hiradoyê salinek heye, navê restoran Hirado-Bushi ye. Hirado-Bushi stranekê wisa ye. Goto oki kara kogi dasu hune wa Hirado ga yoi ka natsukashi ya en yara ya no ya en yara ya no en yara ya no en yara hoi no sa otoko narya koso unazoko枕月に歌うは
Hirado-Bushi En yaraya no ya En yaraya no En yaraya no En yara hoi no sa Nami no hanachiru arahama sodachi otoko ikiji no ro ga shimaru En yaraya no ya En yaraya no En yaraya no En yara hoi no sa Em ji gurava ikîtskî derdikevin û diçin gundê Kasiga. Ew jî pîrozê Kristyanên beşartî ye. Di sala 2018 da cihên Kristyanên beşartiyên herêma Nagasakî wekî mîrata cîhanê ya UNESCO hatin tomarkirin. Ez hatim gundê Kasiga, mirovên gundê Kasiga hemiyan parayan beşartî bûn. Tekçûna serdema me jî piştî we mirovên ve gundê vegerî katolîkî nebûn. Baweriya xwe wekî Kristyanên beşartî berdewan kirin. Ji ber ve li wê derek tune ye. Li vê gundê da 460 sal bere niha hemû gundiyan bi hev rabin Kristyan. Li Hirado yekem hevkarê bazirganî Portugal bû. Portugal bazirganî nekir heya ku ariyek din Kristyan nebû. Serokan û rojavaya Hirado di nav dayên Ikitskî û gundê me jî bo bazirganî bi Portugalê Kristyan bûn. Ew ji hemû xerkê axa xwe bo Kristyanî guherand. Gundê me jî yek li nav ve jî veke bû. Misyonerek hebû ku nivîsî bû ku ew hat li vir derek ava kir û duaye kirin. Em nizanibûn ku ew dir dîku hebû. Dema rêveveriya Hirado lekolîn kir, li vir gorîstana Kristyan hat dîtin. Derbarê ve çiyayê da, Mizgefta Shinto heye ku nêzîkî 1300 bere ji bajareke din hat anîn. Li aynî cihê da perestogeheke Budîzm jî hate ava kirin. Misyonerekî nivîsî bû ku ew perestogerekî baş bû û nêzîkî 100 rahîb hebûn. Piştî ku Kristyanî hate qedexa kirin, li paş mizgefta Shinto kevrek ku Kristyan tede dua dikirin hate parastin. Ew kevr hiç li wir heye. Dema ku hûn li wir derbas dibin, hûn dikarin guravekî biçûk bibînin. Di serdema Edo'da nêzîkî çîr Kristyan ji herêma Ikitskî li vê guravayê hatin kuştin. Îro ev gurava ji bo Kristyanên beşartî cihê pîroz e. Berî gerê gundê me jî diçin vê guravayê da ku ava pîroz bigirin. Em herim bi cihê ku misyonerek şahîd bû. Ev parûkê jî bo misyonere Îtalî Camillo Constance ew li wir li serstûnê şawêtandin. û gelek mirovên ve herêmê jî hatin kuştin ji ber baweriya farayî Kristyanî. Îro em bi feriyê ber bi guravaya hikûyê biçin. Ew gurava yek ji guravayên goto. Di demen ku Kristyanî qedexa bû, gelek kes li guravayên goto penaber bûn û li wir baweriya xwe parastin. Ez hatim giravayekî goto hikûyê cîma. Ez îro vê girave bi biskîletê bigerim. Dema ku mirov ber bi giravên goto leviyan, ev girav hin erdekî bara û nehatî çêkirin bû. Wan ji bo ciyana xwe erdû kir û çandîniyê dest pê kir.
Di sala 2009 da nêzîkî 8 qebir hatin dîtin. Di nav wan da qebiren bi xelçeng ku hatibûn xandin. Ev kebiren ku bi hebra pir nezik hatine danîn, taybetmendiyekî Kuristana Krîstiyanen beşartî yên piştî dawiya serdema êdon e. Li girava Fukuyê derek gelek xweşik heye ku deryayê rûbirû ye. Ew dera Nagasakî ye. Di dawiya sed sala 16 da 26 bawermendên Katolîk bi fermena serokê herî birind Toyotomi Hideyoshi hatin darekirin. Ev cara yekem bû ku Japonyayê ji ber baweriya Krîstiyanî bi fermana desthiratdara herî birind mirov hatin kuştin. Di nav wan 26 da Yuhana jî gotoj hebû. Ew wede me 19 salî bû. Deba derinin, deba derinin, var pelaşahe, deba derinin, ve serad bore, kure kubabe. Varselad bore kure kubave kuşten avdoke guhar zerine Mesesed hayfe adla botanan Mesesed hayfe adla botanan Ev pravilam gelek masiyan ne kerdî sashimi û şorbaya masî Niha van bîranînên da dem hat ku em bigerin Nagasakîyê. Ez bigeriyam Nagasakîyê jî aliyê gotoye gulavayê. Bi vê vaporê 2 saat bû. Direkt tişte hebin ku min nizanê bu ser û Krîstiyanên beşartî Kakure Kirishitan baş bû. Gelek westiya bû. Di şeva dawiya me li Nagasakîyê de ka em bi aramî bi bajar bigerin. Ev pîra çavkanî ye, dema kir ser avê xwe nîşan dide, mîna çavkanî tê xweya kirin. Ev torîsaşî ye, goştê mirîşkê ye nehatê pijandin. Torîsaşî li ve heremê ye pir tê xwarî. Îro rewîtiya me ya li Nagasakîyê bi dawî te.
Jibo vegere bu Tokyo'ye ember bu barafirge ha Nagasaki biçin. Ev jibo iro le hebiyamin bin jibo video yendin. Her şat bin. Jibo piştogeriya kanaramin abone bike like bike.
はい